Bismillahirrahmanirrahim. Em vê gavê li Camia Dihokê ya mezin, ev mizgefta yan mizgefta mezin a Dihokê. Dihokê di wextê xwe de çar camia hebûn. Sê şiwa mizgeft bûn, yek şiwa camia mezin ev em vê gavê lê. Ev ê hatiye avakirin sal 1095 96 koçî 1683 zayînî ser destê Ebûbekir El-Umadî. Yekê xelkê Amêdiyê bû, gelekî xêrker bû. Ev mizgefta mezin ya ava kirî. Ev mizgefte nehate nîjenkirin heta sal 1971. Bînerêt ezîz em dê zincîreka xeleka pêşkêş keyn li ser rolê Kurda di Remezanê de û li gel wê jî heyva azarê gelek destkeftê Kurda di vê heyvê de derkeftîn li gel wê jî di Newrozê te nav vê heyvê de heyva Remezan heyva û Newroz çine nav hêk de. Di xeleka yekê de em dê behsî rolê Kurda keyn et İslamê de bi taybet ku Kurda rolekê mezin hebû et İslamê de şaristaniyetê de û et şeret mezin de. Şerê yekê ku Kurda rolê wa gelekî girîng tê de şerê Melazgurd bû. Melazgurd bajarekê Kurda ye dikefte Kurdistana Bakur nêzîkî 100 kîlometre heta 150 kîlometre dikefte Bakurê Behrawanê. Sala 403 koçî 1071 zayînî şerekê mezin diçe bi navêna leşkerê Bisilmana serokatiya Elb Erselan Sultanê Selcuqî û navbeyna Roma Bîzantî serokatiya Romanosê Çarêk împeratorê wê dewletê bû. Elb Erselan împerator an Sultanê Selcuqî yê duwê bû piştî mamê xwe Taxrel Begî. Wextê gihiştiye mintaqa Wanê û ev erde bi dest xwe ve înayn, împeratorê Romê leşkerekê mezin îna hatê. Mezinê Bisilmana leşkerî kêm bû nêzîkî nehedeh hezara kaptenê li gel bûn. Namek firê kiribû împeratorê Romê got em hez keyn em hudnekê bikin. Îna împeratorî bersiva wî da gotê hudnamey rey yanî li paytextê te. Bala xwe jê venekir. Wî wextî me mêrgeheka Kurdî hebû gotê mêrgeha Merwanî. Paytextê wê dikefte bajarê Miya Farqîn ku vê gavê dibêjine Silêvan 70 kîlometre dikefte ba rojhelatê bajarê Amedê Diyarbekirê. Navê Nizam Dewle bû, Emîr Seîd kurê Nesr Dewleyî bû. Sultanê Selcuqiya quweta li gel geleka hêz nebû ya kêm bû, îna talaba harîkariyê kir. Jêderêt Îslamî êt resen Sabit Ibn Cewzî, Tarîx Ibn Ebil Heyca amaje pê dikin ku mîrê Kurda yê dewleta Merwanî ku ava hatiye avakirin piştî dewleta dostekî 10,000 siyaret Kurda we firê kirin. Ev 10,000 siyaret Kurda wextê hatîn harîkariya Selcuqiya kirîn, Turka kirîn, ew bûne sebeb û bûne eger ku Bisilman serkeftinê bînin. Heke ev 10,000 siyare nehatbane, neşiyan serketinê bînin. Di vî şerê de ev şere gelekê mezin, ev şere şerekê fasil e. Yani fasil çi ye? Piştî xwe dinyayê an cîhanê diguhirit. Berê wê gavê cîhan şikilekê dî bû. Evet bite eger kuşnîka unsurê Tirkî şêt bite Enazolê û berv berf Stenbolê û Ezmîrê ve biçit, Qistantînê ve biçit. Û ev cihê ev cihê şerê çêbûyî ku Melezgur cihê Kurdayê resenê kevne. Di vî şerê de ku bêjnê şerê Melezgurdê de bêjnê Menazgurd nav du sê navekatê çingî gorîna çêbû di navbeyna zimana de. Bisilman serketinê tînin. Împeratorê Romê tête êxsîrkirin û tîne nik Elb Erselanî bêjnê ev împerator e. Û têne şikandin. Û berî bi gavê ji wextê bête şer Îmamê Kurda û yê Turka gotê em di şerî xutbê da keyin bû çî roja xutbe çingî got Bisilman îmamê mizgefta dua bi Bisilmana dikin ser mînberê di xutba eynê de talaba harîkariyê dikin ji Xwedê em neşîne vane zang û basket xwe em çênê bi duayê Xwedê yani serketin dê bi Xwedê bit bilfiil jî ceyşê Romê ya Bîzantî 150 hezar heta 200 hezar leşkera bûn Saqlubî bûn, Bîzantî bûn, Ermen bûn, Gurcî bûn, ev hemî gel bûn. Li vî rexî bes du unsur bûn. Unsurek Türk bû, unsurek Kurd bû. Eva şerekê mezin kir û ev cihê cihê şanaziyê û cihê serbilindiyê ku bo leşkerê Kurda ku 10,000 leşkerê Kurda û kêmtir ji 10,000 leşkerê Turka şiyan vê ceyşê Romê bişkênin û împeratorê wa bê texsîrkirin û hîne ber destê Elb Erselanî û ewî xwe fîda kir gelek para û şêt baş bo Bisilmana kirin ku bes berden û bizivrit. Mazine Bisilmana gotê heke te ez girbim da çil mikey gotê ez da te kujim û da te qet qet kem. Gotê pa ez dê te efî kem bes tu dê parekê baş dey heta tu bizivirê tu xwe fîda key. Yani muqabilî parey. Piştî ev împaratorê zivrê Istanbul Qistantînî got gote Istanbul îna li wêrê çavê tu her du rijandin peqandin agir nêzîk kir bûçî gote tu bikir hikmê me nayê çikî te tenazul bi Misilmana kir û tu hatiye şikandin di vê şerê de.